Temaşevanên hêja di wan demên ku çalakiyên ji bo bîranîna şehîd û qurbaniyên komkujiya Şengalê dihatin lidarxistin, li aliyekî din dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe li dijî Rojavayê Kurdistanê didan destpêkirin. Di wê demê de û di heman dîrokê de temaşevanên hêja di saetên piştî nîvro de erebeyeke ku şervanên Yekîniyên Parastina Gel YPG tê de bûn ji aliyê balafireke bêmirov a dewleta Tirk a dagirker hate topbarankirin û di encamê de çar şervanên Yekîniyên Parastina Gel YPG gihiştin asta şehadetê. Îro jî ji bo bîranîna van şehîdan xelkên bajarê Qamişlo û saziyên wê her wiha malbatên van qurbaniyan berê xwe dane goristana Şehîd Delîl Saroxan da ku van şehîdên xwe bi bîr bînin. Em ê niha berê xwe bidin goristana Şehîd Delîl Saroxan a Qamişlo li wê derê dê nûçegihana me Bêrîvan Qasim li gel me amade be. Bêrîvan dema te baş be. Niha jî weko em dibînin til goristana Şehîd Delîl Saroxan a bajarê Qamişlo ye. Li wê derê dê ew şehîdên YPG ku di encamê êrîşa balafireke bêmirov a dewleta Tirk a dagirker gihiştin asta şehadetê wê bi çalakiyên cuda bên bi bîranîn. Gelo atmosfera li derdora te bi çi rengî ye û malbatên van şehîdan û xelkên Qamişlo peyamên wan bi çi rengî ye? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe di serî de em sersaxiyê ji malbata her çar şehîdên ku îro êdî di merasîmeke bîranînê de werin bîranîn, serî de em sersaxiyê ji malbata wan re dixwazin. Ji xwe di weke îro de dîroka sisiyê meha heştan de beriya sê salan li ser em bêjin riya di navbera bajarê Qamişlo û Amûdê de êdî ji aliyê dewleta Tirk ve êrîşek pêk hat. Her wiha di encamê de çar şehîd, çar şervanên YPG Aram, Diyar, her wiha Welat û Berzan şehîd ketin. Ji xwe rastî jî li dû xwe em bêjin Êşek di dilê her kesî de hiştin, ji xwe îro careke din ji bo bîranîna wan li vê derê merasîma bîranînê ji aliyê rêheval û malbatên wan ve têne lidarxistin. Ji xwe rastî jî Zozan îro dîrokek pir bi êş e, her wiha tê de salvegera fermana Şingalê ye, careke din jî bûyereke pir bi êş bû ku li ser bajarê Qamişloyê pêk hat. Anha jî ez dixwazim rastî rê peyamekê werbigirim him rêhevalê wan e him jî ser navê hêzên leşkerî. Birêz Nezîr Sofî, îro hûn jî hatine vê derê, peyamê we çi ne? Peyamê me destpêkê de şehadeta her çar leheng û egîda Şehîd Aram, Şehîd Berzan, Şehîd Diyar, Şehîd Hawak, em tevayî cangoriyên azadiyê li her çar parçeyê Kurdistanê em bîr tînin bi vê munaseba şehadeta wan. Em meczera ku hate kirin 2014 sê heyva heşta 2014 êrîşa li ser Şingalê hate kirin em şermezar dikin em nelet dikin wek hevalekî di hêzê eskerî de cihê xwe digirin bi rastî jî gava ku tê navê şehîd tênê ser ziman heyecanek bi insan re çêdibe em jî insan in. Rast e, di hemla de şehadet, birîndarî me bi çavê xwe dît. Tavayîn leheng û qehremanê ê ku li ber rometa vî gelî dan, ew heval bûne Stenbola herî berxwedan û jiyanê ya ku temsîliya wê dike bi fikrê Apoyî. Ji bo vêya di bîranîna sê sal vegeran va her çar lehenga de em tevayî cangoriyên azadiyê em bîr tîne, em bi hermet, em bejna xwe li hemberî wan tewînin. Rojeke reş e ji bona şehadeta wa, lê ema îrade ku bawerîkê didê me. Di di şexsiyeta van lehenga de em soza xwe nû dikin û em ê xeta Mezlûm û Kemal û Xêriya berdewam bikin û em ê ser xeta fikr û ramanê Rêber Apo û lehengên mezin Mezlûm Dogan şehîdê ku digota qadiyê Eskerî ê dewleta faşîstî Tirk digot ez xwediyê heqî û edaletê me tê bi qeweta xwe, bi leşkeriya xwe, bi mîtengeriya xwe te hatî li ser erda min te dagerker kiriye. Ji bo şehadeta va her çar hevala û û bîranîna Şingal em dîsan tevayî şehîdên azadiyê bîrtînin û bi hurmet em bejna xwe li hemberî we tewînin, em soza xwe nû dikin bi Rêber Apo û tevayî şehîdê cangoriyên azadiyê li her çar parçeyê Kurdistanê. Spas ji bo we. Gelek spas bila serê we sax be. Sax bê. Belê Zozan ez dixwazim peyameke din jî werbigirim ya te îro tu jî hatiye li vê derê li merasîma bîranînê hazir e. Sozê we ji bo şehîdê we çi ne îro hûn peyamin çawa didin? Serî dem xêratina we dikin ku hûn di hemî çalakiya û bîranîna di hazir dibin bi rastî kedek we yî mezin heye. Ji xwe di bîranîna va her çar lehinga de em jî wek dayik, wek endamê saziyê, wek jin em jî wa bi bîr tînin û hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê û çi şehîdê ku li ser heq û hiqûqê xwe şehîd ketiye em wan jî bi bîr tînin. Bi rastî îro rojek ji me reş e, rojekî ku vî eva insana Yanî berxwedanî kirin ji destpêka şoreşê me heval Aram ji nêz ve nas dikir, endamê layê min bû. Bi rastî du cara birîndar bû, cara sisiya, cara ewilî birîndar bû, birîndarê tiliya wî jê bû, cara diduwa dest û nigê wî jê bû. Ev qahovitiya dewleta Tirk kela wî hênik nebû, cara çara Ew şehîd xistin. Bi rastî em va va qetilama va meczera em şermezar dikin û nelet dikin ku îro dewleta Tirk xortê me, ciwanê me hedef digire ku li ser heq û hiqûqê xwe dawa ti erd û emlakê kesî nekirine li ser erda xwe Xwe diparêzin ku îro dewletek wek dewleta Tirkî faşî qebûl nake, ti heq û hiqûqa nas nake. Bi rastî em jî qebûl nakin wek dayik, wek jin em ê jî li dû şopa şehîdê xwe bin û em ê li ber xwe bidin. Çawa wa li ber xwe da heta asta şehadetê em jî wek jin, wek dayik Em ê li ber xwe bidin dû şopa we bi çi hawî hebe, bi çalakî bi, bi bi aştiyane bi em ê hedefê we û sozê we em ê pêk bînin û em yanî keda we li erdê nahêlin. Bi rastî wek jineke ew qas ez bi emir mezin im jî ez bi xwe bawer im ku ez îro şopa we bişopînim, bimeşînim û ez Xwîna wan li erdê nahêlim. Ez jî dayika şehîd im. Kezeba min jî şewitiye. Bi rastî me jî gelek êş kişandin û hemû dayika em dibêjin sersaxî ji hemû malbatê şehîda re û ji we re jî û ji miletê Kurd tevayî û serkeftin wê ya me be. Ji ber em xwedî heq û hiqûq in em ê bi ser kevin. Serkeftin, serkeftin û şehîd namirin. Serê we jî sax be. Spas ji bo te. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bi ger hevkarê min î kamîrevan jî ji ber hin dîmen bi doxyakirin ku îro hemû rêhevalên wan her wiha malbatê her çar şehîdan li vê derê hazir in ji bo ku êdî di merasîmeke bîranînê bi girseyî de wan li vê derê bîrînin rastî jî êdî di saeta pêşiya me de wê li vê derê merasîma bîranînê dest pê bike. Ji bo te nûçegihana me Bêrîvan Qasim di ji goristana Şehîd Delîl Saroxan a Qamişloyê li gel me amade bû, di atmosfera wê derê ji bi me re parve kir, gelek spas ji bo beşdarbûna te.